Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyên Rûdawê li Hewlêrê îro 26 meha Adarê meha sêyem e. Yekşeme dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Berdevkê YPG'ê Nûrî Mehmûd û berdevka YPJ'ê Roksan Muhammed ji aliyê Parlemana Fransî ve hatine xelatkirin û medalya rûmetê wergirtin. Cîgirê Serokê Parlemana Fransa jî sersaxiya xwe ji bo şehîdên Cindirêsê pêşkêş kir. Îbrahîm Kalin berdevkê Serokkomariya Tirkiyê got di hefteyên bê de wê li Mosko civîna cîgirê wezîrên derve yên Tirkiyê, Sûriyê, Rûsya û Êranê çêbibe. Di xwepêşandana ENKS'ê de li Hewlêrê cîgirê Serokê Îtîlafê got, Divê terorîstên li Efrînê li derveyî navçeyên opozisyonê werin mehkemekirin ji ber ku dadgeh Li wê derê di bin destê çekdaran de ne. Ew kesên terorîst divê dadgehên ji dervî devera opozisyonê. Ji ber baweriya me bi dadgehê wana nayê, dadgehê wa di bin sedema fesaila de ne. Ji derve divê dadgeh bibin. Di do divê xelkê çekdar ji nav bajara derkevin. Di meha rojiyê de jî nirxê goşt hem li Sûriyê hem jî li Rojavayê Kurdistanê ji heta 40% buha dibe. Berdevkê Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê Nûrî Mehmûd û Berdevka YPJ'ê Yekîneyên Parastina Jinê Roksan Muhammed li Parîsê bûn. Ji aliyê Parlemana Fransa ve hatine xelatkirin û medalya şerefê ya rûmetê wergirtin. Ew medalya di resepsiyona Newrozê de hatin pêşkêşkirin ku li Parlemana Fransa bi rê ve çû. Ew xelat ji bo şerê wan li dijî DAIŞ'ê hatin dayîn. Berdevkên YPG û YPJ û berpirsên Rêveberiya Xweser bi fermî ji aliyê Parlemana Fransî ve hatine dawetkirin. Di merasîma dayîna medalya de gelek parlamenter, siyasetmedar û kesayetiyên Fransî jî beşdar bûn. Di dema dayîna medalya de hate gotin ku şervanên YPG û YPJ di şerê li dijî DAIŞ'ê de qehremaniyên mezin kirine. Cîgirê Serokê Parlemana Fransa Pierre Laurent jî sersaxiya xwe ji bo çar şehîdên Cindirêsê pêşkêş kir û got, Wê alîkariyên Fransa ji bo rêveberiya xweser berdewam bikin. Îbrahîm Kalin, berdevkê Serokkomariya Tirkiyê cara yekemîn e behsa civîna çar alî ya li Moskow çareserkirina krîza Sûriyê dike. Kalin di hevpeyvîneke televîzyonî de got di hefteyên bê de wê civîna çar kolî li Moskow çêbibe. Wê civîna cîgirên wezîrên derve yên Tirkiye, Sûriye, Rûsya û Îranê li Moskow were kirin got. Cara yekemîn e wê Îran beşdarî hevdîtinan bibe. Piştre wê civîna wezîrên derve çêbibe dibêje. Sê armancên Tirkiyeyên sereke anî ziman Îbrahîm Kalin yek ji wan berferehkirina şerê li dijî terorê ye. Pêşxistina proseya siyasî ye ji bo çareserkirina krîza Sûrî û vegerandina yan jî vegera koçberên Sûriye ji Tirkiyê dibêje ew koçberên ku vegerin wê bi dilê xwe vegerin. Her wiha got, divê yekîtiya axa Sûriyê û ewlekariya Tirkiyê were parastin, hikûmeta Sûriyê dibêje rêgiriyan dike, yanî ji bo ku hevdîtina serokê Tirkiye û Rûs Sûrî çênebe, Îbrahîm Kalin dibêje lê divê Sûriyê bizanibe ku civîna di navbera Tirkiye û Sûriyê de gelekî girîng e. Hêzên hevpeymanan û çekdarên ser bi Îranê ve li Sûriyê bi taybetî li Dêrezorê Her du alî êrişî navendên hev dikin. Şeva derbasbûyî jî her du aliyan yanî Amerîka û Îranê ya jî milîsên ser bi Îranê ve li Sûriyê şerê hev kirin, êrişî bargehên hev kirin. Li gorî zanyariyan di êrişên Amerîka de 19 çekdar hatine kuştin, çar ji wan Sûrî ne, pênc biyanî ne. Di derbarê êrişên ezmanî yên Amerîka de li ser milîsên ser bi Îranê ve li Sûriyê General Ehmed Rehal Şîrovekarekî serbazî û siyasî ye yê Sûrî tê naskirin, ji Rûdawê re got, Eger bersiveke Amerîkî cidî û tund tune be, Îran wê êrişên xwe li dijî hêzên Amerîka li Sûriyê berfereh bike. Wezareta Derve ya Sûriyê jî di daxuyaniyekê de êrişên Amerîka li parêzgeha Dêrezorê şermezar kir. Dîmenên êrîşên balafirên F-16 yên hêzên asmanî yên Amerîkayê bo ser pêgehên milîsên girêdayî Îranê li bajarê Dêrezorê û derdora wê ne. Li gor zanyariyên ku ji herêmê hatine bidestxistin, 19 çekdar di êrîşan de hatine kuştin. Sê serbazên Sûrî ne, 11 milîsên ser bi hikûmeta Sûriyê ne û pênc çekdarên biyanî yên ser bi hikûmeta Sûriyê ne. General Ehmed Rehal şîrovekarê serbazî û siyasî yê Sûrî ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Eger bersiveke Amerîkî tund li himber Îranê nebe, Îran dê êrîşên xwe berferehtir bike. Lem yekun muxti'en Netanyahu indema qal enne Îran la tefhem. Netanyahu ne şaş bû dema got Îran tenê di zimanê hêzê dêgihîje. Sistiya Amerîka li hemberî êrişên milîsên Îranê li rojhilatê Feratê, eger li kargeha Konîko be yan binkeya Tinif yan jî binkeya Omer be, Îran gihande wê qonaxê ku îro tehedaya hebûna Amerîkayê li Sûriyê bike. Nav û deng û şikomendiya Amerîka îro di destê Biden de ne. Yan dê bersivên mukum û tund û perçiqîner hebin ku Îranê rawestîne û sînorekê ji Îranê re dayne, yan jî herêm ber bi hilkişînekî serbazî ve diçe ku dibe bigihîje astekê ku bibe şerekî îstînzafî ji bo Amerîkayê û ev tiştek e ku Îran dixwaze û Rûsya li pişt wê ye. Di derbarê van êrîşan de Serokê Amerîkayê Joe Biden daxuyaniyek dabû. Tîmên Asayîşa Niştîmanî agahî dan min, grûbeke çekdar a ku Îran piştgiriya wê dike, bi firokeya bê firokevan êrîşî bingeheke me kiriye û di encamê de çend Amerîkî birîndar bûne û welatiyekî me jî canê xwe ji dest daye. Min yekser fermana bersivdanê derxist û hêzên me yên serbazî Çend êrîşên ezmanî dijî wan aliyan pêk anîne. Wezareta Derve ya Sûriyê jî di daxuyaniyekê de êrîşên Amerîkayê şermezar kirin û got, Derewên kirêt ên Amerîka derbarê pêgehên ku kirine armanc tenê hewleke têkçûyî ye ji bo dîtina bihaneyan ji bo vî karê dijminane. Êrîşên Amerîkayê wekî bersivdanekê bûn li ser rokêtbarankirina binkeyeke serbazî ya Amerîkayê li nêzîk bajarê Hesekê ku roja Pêncşemê bûbû sedema kuştina belênderekî Amerîkî û birîndarbûna belênderekî û pênc serbazên din. Piştî êrîşên Amerîkayê Milîsên ser bi Îranê bi deh rokêtan binkeya Green Village li zeviya El Umar li rojhilatê Dêrezorê kiribûn armanc. Lê çavkaniyên Amerîkî tekez dikin ku tu ziyan li pey xwe nehiştibûn. Hisên Umar, Rûdaw.